Selamun aleyküm. Temaşevanin Banga Hak TV em îroji bi gotine kedin a peşya bi hevdurene. Gotine me ya peşya a îro çelike maran bejar nabin. De gotin rojeki li elhi dosteki yeki dibe mevani havale khoye tori ye zarokti. Her du dost dibe ku bi hasreta salam be. Diwaneke xweş û geş dideynin û qala wan meseleyên xwe yê berê dikin. Di wê kêliyê de her du kurên ê kesê torî û civata mayîl wê der zarokê wan tên û tar û mar dikin. Nahêlin ku bavê wan û dostê xwe û mêvanê xwe civateke xweş, civateke şeveke xweş derbas bikin. Ê torî pir diqehre û radike dike ku bi her du lawên xwe de bixeyde û li wan xwe wan bide seknandin. Lê ê mêvan jê re dibe asteng û nahêle vê yekê bike. Piştî demeke ê mêvan ji hevalê xwe yê torî re dibêje. Dostê hêja, ma nayê bîra te dema ku em biçûk bûn. Tu çi qas nesekinî bûyî, nerehet bûyî. Tiştek nedima te nede anî serê me û tu kêliyê kî jî nizanî bûyî li cihê xwe bisekinî. Ma mezinên me behs û qala vê meselê nekirine. Çi gotine? Çêlikê mar bê jar nabin. Vê car her du lawên te jî li te çûne. Nikarin di cihê xwe de bisekinin. Heta bernameyeke din bimînin xêr û xweşiyê de emanetî xwe da bin.